Rev û êş. Ez çûm, min bibexşe û nebêje ew ne dilsoz bû. Rêyek ji bilî revê ji min re nemabû. Ev evîna agirîn a tije êş û bêhêvî, ez kişandibûm nav geliyê guneh û dînîtiyê. Ez çûm, germahiya maça hesreta te bi rondikên binahiyên ji lêvên bişome. Çûm ku nîvco bimînin di vê stranê de, çûm ku bi bêagahdan averûyê bidim xwe. Ez çûm, nebêje bê çima çû, şermdêr bû evîna min û pêdivîya te û derd û dermanê me. Ji perdeya bêdengî û zulmatê mîna ronahiya berbangê derketibû bi carekî re raza me. Ez çûm ku serwenda bibim wek dilopeka rondikê germ di nav dawa şevrengiya jiyanê de. Ez çûm ku di tariyê goreke bê nîşan de xelas bibim ji keşmekeşî û cenga jiyanê. Ez ji du çavên ronî û giryan reviyam, ji kenînên hov ê tofanê reviyam, ji nivînê pevrebûnê hembêzên sar rê revê, êşayê ji ezabiyê wijdanê reviyam. Ey sîngê, di tîna te Xwe ya şewitnîter de bişewite, êdî pêşiya pêtê agir ji min negire. Min xwest ku bibim pêt û şerkêşiyê bikim, bûm çûkeka quncika qefesa girtî û dîl. Ruhê min ê dilteng şevekê ji xwe bêhay, ez di dawa bêdengiyê de didêşiyam, giriyam. Nalîn ji kiryaran û poşmanî ji gotinan, min dît ku ne şayeste ye te.